Ji navenda Radyo Wan FM li bajarê Qamişlo bultena 12 nîvro ji we re tê pêşkeşkirin destpêkê ser nûçe. Enekesê bo girtina endamên xwe derketin xwepêşandanekê. Çekdarên opozisyonê careke din êrîşî taxa Şêx Meqsûd kirin. Firokeyên Rûsî li Sûriyê 10,000 kes kuştine. Neteweyên Yekbûyî tîmeke vekolînê ava dike bo êrîşa karwana alîkariyan. Serokwezîrê Iraqê dibêje hevdîtina li gel Berzanî serkeftî bû. Û li sê deverên Bakurê Kurdistanê şaredarên DPP'ê ji erk hatin dûrxistin. Dem baş. Doh roja Îniyê li bajarê Qamişlo Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê xwepêşandanek li dar xist ji bo serbest berdana endamên wê ji zindanên PYD'ê. Nûçegihanê One FM li Qamişlo Hesen Hisên ji cihê xwepêşandanê ev rapor ji me re amade kir. Îro roja Înê siyê heyva Eylûnê Encûmena Niştimanî Kurdî xwepêşandanek li dar xist li Qamişlo li pêşiya mizgefta Silman El Farisî. Armancê wê dijî giryarên PYD'ê û piştgirtiya girtiyên siyasî di zindanên PYD'ê de. Mohsen Tahir, Serokê Encûmenên Xwecehî di ENKS'ê de axivî ji WNF'ê re got, Tê xwestin di vê qonaxa nazik de em berê xwe bidin hev û em dev ji girtinên siyasî berdin. Pêşendana îro li ser daxwaza Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanê Kurdî ku berî niha me pêşendanek vî cihî anîbû ziman lê di wextê ku Îdara zatî eynê wext de pêşindanek li vir de da zimaya xwe tecîl kir. Ji ber vê yekê îro ev ew pêşindana ku piştgiriya girtiyê serkirdên Encumena Niştîmanî û çalakvan û siyasetmedarê wê dikin ev piştgirtiya wa ye. Tê xwestin di vê qonaxa nazik de îro em berê xwe bidin hevdû, em dev ji girtinê siyasî berdin. Em menax û yekrêziyê ava bikin û tê xwestin her wasa bilez ev girtiyê me ji girtîgehê wan bên berdan û serbest jiyana xwe di nav gelê xwe de bikin. Her wiha Şêr Îsa dibêje, Gerek e ku hikûmetek întîqalî çêbibe, şeş heyv yan salek be û bangek hilbijartina azad û rewa çêbibin. Ez dibêjim riya herî xuya û xweş ji yekrêziya miletê Kurd ew e ku îro roj em vegerin, em bi hevdû rûnin, hevhatinek nû li gor demê. Ez dibêjim geleke hikûmetek întîqalî çêbibe, ev hikûmet şeş heyv bê yan salek bê, banga hilbijartina bike, hilbijartina azad û rewa çêbibin, hikûmetek nû çêbibe, destûrekê, destûrekê hilbijêrê û vê destûrê bi yanî destûrekê binivîsê û erd dike ser siftayê ji bo em karibin em bêjin ev hikûmeta nû, destûra nû ya ku ji keyanê me re ji Rojavayê Kurdistanê re were dayîn temsîla miletê Kurd bike. Ebsemed Xelef Biro endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdî li Sûriyeyê dibêje, Girtinên alîgerên ENKS'ê karekî xerab e û yekîtiya Kurdî tê xwestin di vê dema awarte de. Man girtina ji xwe bi helkefta girtina va girtiyê siyasî ê serkirdayê Encûmena Niştimanî Kurdî û alîgirê wênayê û bi rastî ev karaya yanî karekî xerab e di dema ku yekrêziya Kurdî tê xwestin di vê dema awarte de û hestiyarî ku em têr derbas dibûne PYD pê ketine va girtiyê siyasî ne girtiyê siyasî tenê çi alîgirê Encûmena Niştimanî Kurdî ê xwediyê projeyê netewî Kurdî bin wana digirin bi vî şêwayê hovane bi rastî û evaya nabijî û karê me wê nerawestîne em ê berdewam bikin. Di karê xwe de bi hemû şêwayê aştiyane li hember va kiryara ji ber Encûmena Niştimanî Kurdî anha bûyê yanî destnîşanek enwaneke Kurdî yê ê Kurdayîtî anha di danûstandinê di geftûgoyê de li Cinêfê bi çi di hundir de bahweriya miletê Kurd gelekî pê heye ji bo wilo ji PYD'ê tê xwestin di vê qonaxa awarte de lêvegereke ji xwe re çêke û va siyasatê xwe ji ber Krîza Sûrî bi ber dawî dire û yekrêziya Kurdî ew a pêwist e ku dikaribe mafê netewî ê miletê Kurd pêk bîne. Nakokiyên pir mezin dimîne di navbera PYD û Encûmena Niştimanî Kurdî de û ta ana ti çareserê jêr nayê dîtin û ev derfeta zêrîn a ku Kurd karin mafên xwe tê de biçesibînin bi yekrêziya xwe. Hesen Hisên Wenê Fîm, Qamişlo. Çekdarên opozisyona Sûriyê taxa Şêx Meqsûda Helebê ku taxa Kurdan e didin ber topan. Taxa Şêx Meqsûd a bajarê Helebê ku piraniya xelkê wê Kurd in, ji doh ve di bin topbarana çekdarên opozisyona Sûriyê de ye. Di encamê de gelek xanî û avahî xira bûne lê tê gotin tiştek bi kesî nehatiye. Çekdarên opozisyona Sûriyê li taxa Bîstam Paşa ya Helebê bi cih bûne û ji wir taxa Şêx Meqsûd didin ber topan. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku ji destpêka êrişên firokeyên Rûsyayê li ser Sûriyê û heta niha 10,000 kes hatine kuştin. Piştî derbasbûna salekê li ser destêwerdana Rûsyayê di şerê li Sûriyê, Rewangeha Mafê Mirovan daxuyaniyek belav kir, tê de amarên kuştiyên ku ji encama firokeyên Rûsyayê canê xwe ji dest dane belav kir. Rewangehê di daxuyaniya xwe de da zanîn ku ji destpêka êrişên firokeyên Rûsyayê û heta niha 10,000 kes hatine kuştin. Li gor daxuyaniya Rewangehê di nav wan kuştiyan de hejmarek ji çekdarên DAIŞ'ê û yên opozisyona Sûriyê jî hene. Di sihê Êlûna 2015 de Rûsyayê dest bi operasyonên xwe yên leşgerî li Sûriyê kiriye. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Ban Ki-moon doh Îniyê dide zanîn ku ew tîmeke pêdaçûnê ava dike ku vekolîna ser bombekirina karwana alîkariyê li Sûriyê bike ku îniya borî 18 kes tê de hatibûn kuştin. Daxuyaniya Neteweyên Yekbûyî ragihand ku tîma pisporan vekolîna delîlên ser erdê bike û raporta xwe ji ban re pêşkêş bike. Ban Ki-moon bak li hemî aliya kir ku di vekolîna Neteweyên Yekbûyî de bi tevahî bibin alîkar, wî hişyar kir ku êrîşa ser karwana Neteweyên Yekbûyî tawana cengê ye. Karbidestên Amerîkî gotibûn ku firokeyên Rûsî ew êrîşên esmanî di 19 Êlûnê de pêk anîn ku karwana bi 31 kamyonan kiribûn armanc, ew kamyonên lê xistî alîkariya mirovahî dibirin bajarokekî li rojavayê Heleba dorpêçkirî. Mosko tawankariya Amerîkî red dike û dide zanîn ku ew bi xwe jî vekolîna xwe ya ser wê bûyerê berdewam dikin. Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî ragihand ku hevdîtina wî ya bi Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî re serkeftî bû û got niha Iraq ji her demeke din xurttir e. Doh li Bexdayê Hevpeymaniya Niştimaniya Iraqê ya ji aliyê Şîeyan ve hatî pêk anîn bi serpereştiya Emmar Hekîm kom bû. Piştî civînê Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî û Emmar Hekîm daxuyanî dan çapemeniyê. Heyder Ebadî wiha got, Niha ti pirsgirêk di rêvebirina hikûmetê de nîne lê ez ne Superman im, ez nikarim di heman demê de çend wezaretan bi rêve bibim. Ji ber vê yekê di demeke nêzîk de ez ê ber bijaran ji bo van wezaretan pêşkêş bikim. Ebadî derheqê serdana Mesûd Berzanî de jî got, Derbarê têkiliyên me yên navxweyî jî hûn dizanin me hevdîtin bi rêzdar Mesûd Berzanî re pêk anî, ew hevdîtin serkeftî bû bo xurtkirina Yekîtiya Niştimanî ya Iraqê di çarçoveya Iraqeke federal û yekgirtî de. Iraq niha ji her demeke din xurttir e û ji her demeke din nêzîktirî hêz û yekgirtinê ye. Serokwezîrê Iraqê bal kişand ser vê yekê jî ku amadekariyên operasyona rizgarkirina Mûsilê bi xurtî têne kirin. Parêzgarê Rihayê bi tometa ku alîgirên PKK'ê ne, şaredarên DPP'ê yên Wêranşar, Xelfetî û Bozova ji erkê dûr xistin û şûna wan qeyûm erkdar kirin. Parêzgar bi danzanek nivîskî da xuyakirin, ji kar dûrxistin di çarçoveya yasaya rewşa awarte de hatiye kirin, şûna şaredaran qayimmeqam wek qeyûm hatin erkdarkirin. Lê aliyê din doh jî şaredarê navçeya Hênê ya Diyarbekirê Abdulrahman Zorlu hat girtin, Zorlu di operasyonên heştê Êlûnê de hatibû binçavkirin. Di yazdeh Êlûnê de 24 şaredarên Partiya Herêmên Demokratîk DPP ji erkê hatibûn dûrxistin û şûna wan qeyûm hatibûn erkdarkirin. Guhdarên Radyo Wan FM agahiyên dawî derbarê nirxên perên cîhanî û zêr beramber lîra Sûrî hevkara min heye ji war pêşkêş dike. Dem baş heye. Dem baş Aras. Dolar kirîn 528 firotin 530 li hemberê lêra Sûrî. Euro kirîn 590 firotin 597 li hemberê lêra Sûrî. Lêra Tirkî kirîn 177 firotin 179 li hemberê lêra Sûrî. Eyara zêr kirîn 21 hezar firotin 22 hezar li hemberê lîra Sûrî. Ev bûn agahiyê dawî em vegerin ba hevkarê min Aras. Spas heya belayê guhdan Radyo Wan FM vê yekê em giyan dawiya bultana xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. Enekesê bo girtina endamên xwe derketin xwepêşandanekê. Çekdarên opozisyonê careke din êrîşî taxa Şêx Meqsûd dikirin. Firokeyên Rûsî li Sûriyê 10,000 kes kuştin. Neteweyên Yekbûyî tîmeke vekolînê ava dike bo êrîşa karwana alîkariyan. Serokwezîrê Iraqê dibêje hevdîtina li gel Berzanî serkeftî bû. Û li sê deverên Bakurê Kurdistanê şaredarên DPP'ê ji erk hatin dûrxistin. Bultena nûçe ji Radyo One FM bi dengê min Aras Cangîr ji we re hat pêşkêşkirin. Spas bo guhdariya we. Her şad bin.